Kesê berê xwe bide vê çadirê, jin û dizanê heger derd û êş çî ne. Hawar û nalîn jê tê bihîstin. Ev e serê çendîn salan e dayika Besê bêkes û kar dimîne, tenê mobayl û çanda dest jê re bûyne heval. Ji ber ku wêneyên malbata wê tê de ne yên serê çendîn salan e bêserûşûn in. Dê dema ji Tirkiye berê xwe dane Yonanê li derya îca belema wan bin av dibê. Berî salekê jî peywendî bo hêla wan diçû lê kesekî ne ji wan peywendî bersiv dide. Xwedê em bir Şingal bûn. Min daxilê Şingal de bûn. Ma baz da em hatin, em hatine Kurdistan û em çûne Tirkiya. Xwedê zarokên min jî gotin em ê çin ji xwe re Elmanya derkevin. Û ev her heşt zarok jî pê re bûn. Xwedê yexta çû pê heşt wereqa bû. Ev 22 wereqa gotin em ê çin. Ev a min e çûne rexa Cizîre Eskerî rexa Yonan pênc deqîq mabûn. Got Xwedê xêr pênc deqîqa nemabû û yexta me xeriqî. Û hinek li avê werbûn û hinek xelas bûn û ev 22 windana. Ev her heşt zarokên min in. Û malûmat ji me re hatin got vê Cizîre Eskerî ne got kampeke li Miasker de ye got li wê kampê ne got zarok li wê kampê ne û nize vê ca tiştekî dî ji me nayê û em hêviyê ji Xwedê û dewleta dikin û em hêviyê ji Xwedê ji we dikin û çi min e de me bê van zarok ji me re xwe ya. Jiyana dayika Besê pir nexweş bûye, hêvî û daxwaz dike ji hemû aliyan dîvçonekê li endamên xêzana wê bikin û carek dî berî mirinê destê wan bigihê hevdu. Çavên min xerab bûn ji girî Xwedê qewet û saeteke laşê min e ma hingî zid girî mû zid kure bim. Xwedê gelek zehmet e şola me. Gelek gelek. Ay wele wext ez dîn bibim. Wellehî ez bi çola dikevim. Ay wele nehewa min bêrî kiriye bi tenê min gelek gelek min bêrî kiriye. Wele wext ez ji kurbê wan de bi çola bikevim. Yani ez ne bi eylekî de bim ne bi zehmeta bi tenê çadirekê de. Piştî hatina DAIŞ û awarabûna xelkê devera Şingal, jimarek zor ji wî xelkî rêkên metirsîdar girtine ber û bi mebesta gihiştina Ewropa tûşî rodanên diltezîn bûn û hind ji wan di nava derya Êce de xendiqîn û hindên din jî bêserûşûn mane. Lê malbata Besê di nêvbera her du haletan de mane, ne dizane ke endamên xêzana wê mirîne yan mayîne. Ji ber rojana bi derdê wan dinalê û çavê wê li hemû rêkaya bes wan bibîne. Mahar Şingalî Kurdistan 24 Kempa Kebertû.